Cenazeyên 13 şervanên yekîneyên parastina gel YPG ji sînorê Xaburê derbasî Bakurê Kurdistanê kirin û ew bi merasîman veşartin. Cenazeyên du şervanên YPG Ferîd Öner û Mûmin Qasab jî li Amedê hatin veşartin. Girseyê cenaze bi meş û duruşman heta goristana Yenûkeyê anî û li wir bi duayan sparte axê. Şehidên me giştine astekî herî bilind. Ew ji bo jiyanek birûmet, ji bo jiyanek azad çûn tekoşînên xwe danîn û şehîd ketin. Di merasimê de hem axîn û fîgan û hem jî hêrs û nifrîna li hemberî Daişê hebû. Ji ber sekinandina cenazeyên şervanên YPG li deriyê Xaburê li hemberî dewleta Tirkiyeyê jî nerazîbûneke zêde hebû. Îro 11 roj e. Ev hevalê me li ber derê gümrükê ye. Em viya şermezar dikin, laneta xwe li serwan tînin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Xelkê Bakurê Kurdistanê hemû pêşveçûnên li Rojavayê Kurdistanê ji nêz ve dişopîne. Lewre gelek Bakurî şervanên YPG ne û hema roj tune ku cenaze neyêne Bakurê Kurdistanê. Şehîd Ferhad û Mûmin di nava bi dehan hevalên xwe de li vê goristanê hatin veşartin û ne şehîdên yekê ne. Hem malbatên wan û hem jî xelkê Bakurê Kurdistanê dixwazin ev bibin şehîdên dawiyê. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.